Silav roj baş, evar baş hevanno. Hevîdikî hûn tev başin, selametin hûn du lehengan dibînin li ser ekranê. Yakup Güneş, Mem Hüseydîn. Em ê wisa spontane bikevin nava nîqaşan, em ê hinek sohbet bikin. Heqetin çil benda me ye? Di dîzayna nû ya rojhilata navîn de çi benda Kurd û Kurdistanê ye? Ka wê ciyê me hebe tune muhaqqaq wê ciyê me hebe, me got me berê de gotiye, baweriye me pê heye. Mem Hüseydîn, Yakup Güneş û her du jî bi xêr hatin. Nav xêrê da bi Malatya ava bi. Mem tu jî bi xêr hatî. Nav xêre de bin. Kurmanciya mem süper e. Hevanlo. Li bendê bin mem performansekî ecayip nîşan dide. Hûn zanin ji bo hevalê ku Mem Hüseydîn nas nakin nû dîtine, ew jî mümkün e. Kanalekî wî hebû bi navê Rojava Kurdistanê bi Tirkî bû. Wî jî Tirkî protesto kir, kanala me temaşe kir, meyla wî çû ser zimanê Kurdî. Anha em kêfxweşin ku di nava me de ye xîtabê cîhana Kurdî dike. û kanala xwe jî vê gavê girtiye êdî Tirkî çênake. Yani hemî xebatên xwe yê entelektûelî, xebatê xwe lêkolînî, rojnamegerî êdî bi Kurdî çê dike. Pir baş e. Em te pîroz dikim em. Wala ez te pîroz dikim. Wek kerekî tu dikî keke bedran ew şoreş e. Lê ez spasiya keke Yakup bikim. Hevalên din jî hene lê hem kek Yakup hem biraya wî Ömer û her duye cesaret dadin min, cesaret dayên min ki ez dikarim bi kurmancî daxifim. Yani ki wan negotîbû ez yani tabii ki hendirê min de içê min de heye. Le demek ki lazım e ki kesekî din jî bêjî. Kesekî din wî baweriye bide min. Ew yekemin keke Yakup bû, duyemin biraya wî Ömer bû. Çünkü bi rastî jiyanên wan bi kurmancî. Yani bi rastî wîsa ye ez dibinim. Kurdên me din kengekî kurmancî biaxifin. Yani ez mesela wextekî Mahmud Önder zindî bû ber mirinê wê her hefta diçûm haber dikim Roj TV bû navê. Yani herkes bi Tirkî diaxift. Aha bername hat bi kurmancî. Ya saxte ye. Ew ne rastî ye. Jiyanê te bi Tirkiye ser ekran da tu kurmancî diaxif. Ev çi bû yani? Zimanê te jî kurmancî ez canım. Bilê zimanê keke Yakup, Ömer bi rastî wan jiyanê xwe bi kurmancî derbas dikin. Ev me ikna kir. Çünkü kesekî bi rastî bi kurmancî jiyan dikin min ra got. Min qebûl kirin. Ew çawa bêjin? Öksüz kalmak çi bû? Sevîbûn. Ez sevîbûm. Yani kurmancê mayê Kurdên mayê Alewî sevîne. Tu zanî kes xwedîye xwedîye me nake. Mînakî wan karkeran ki tu xeber kir li Zonguldak. Xwedîye wan niha kî ye mîsal? Tu xwedîye wan tune tenene. Tenene. Yani dilê me dişevitî lê kesek yani tenene. Zayıfın. Kurmancî bi Alewî jî wîsana. Yani em dixwazin kesekî xwedîye me bike. Ki em xwe Kurd hist bikin. Yani ez bi mirovekî tene ez jî wîsa bûm. Yani ez Kurdim le kî min qebûl bike? Yani kesekî min qebûl dike tune. Kek Yakup Ömer wî kirin. Gotin min tu kurmancî dikare biaxife kurmanciyê te heye. Lê paşê vê de çi heye min qebûl kirin. Ev qebûl kirin quvvettir e hestir e. Ez spasiye keke Yakup Ömer hezar car dikim. Ette herek tu dikî şoreş e. Malatya va ji bo em Ömer bînin bir hevala Ömer entelektûlekî hêja ê milletê Kurd e hem parêzer e di Büroya Hukûqiya sed salê de xebitiye çûye Cem Öcalan hatiye pir caran û meyla wî li ser çand û kültûrê jî heye. Mesela pirtûkek taybet nivîsandiye li ser kilamên Şakro. Ew jî pir ecêb e. Yani parêzerekî eleqa nîşanê çand û kültûrê dide. Taybetî dengbêjî mühim e. Yani hevalê ku pirtûka wî negirtibin heqeten baş e ku bibe arşîv. Hemî kiramên Şakro Bedran ez xwazim bira tiştekî bêjim. Kerem. Tu xwe tam hinekî xwe bike tam ortêj kerema xwe tu awsa te bibîne. Ez spasiya mem dikim.
وان گوتنێک دەرهێقی من و ئەمەر دەگو gelek spas mala wî ava bin lê me mîsanekî zîrek û jîhatî û me bi rastî cihanê carna Kurda da ev tişta hey eger ku te yekî da di cevherekî da dî tu digre dibin nava avê tu divê bira ajberî bixwe bielîmin ew cevhera di mem da hebû me demekî bi ser telefonê WhatsAppê ji me gelek sohbet dikir û mem him zanayekî Kurdayî him entelektûelekî Kurdayî him jî mem li dû lêgerînekî sosyolojî ya Kurdistanê ye ev pir mühim e her çi qas meriv sosyolojiya Kurdistanê meriv nikare bi zimanekî biyanî û bi peyvên biyanî bibêje ji ber ku her sosyolojî li ser zimanekî ava dike ancak ew sosyolojiya bi zimanê wî netewê meriv dikare bîne ziman û ez vî hewdana mem jî bi rastî jî pîroz dikim ez wî pîroz dikim û serkeftin dixwazim ya din jî Ömer û İbrahim Şahîn ne tenê Ömer lazim Ömer İbrahim Şahîn jî wendaneke wan tu zanin wek di Almanyayê da jî ev nivîsên devkî ji hêlan Grinsbruder de hat nivîsandin hat qeydkirin heta niha li Kurdistanê gelek çîrok dengbêj kilam dihatin lê cara ewil antolojiya dengbêja ji hêla Ömer Rû û İbrahim Şahîn da hat nivîsandin we ket arşîva gelê Kurd ne tenê kitêba Şakro ya Şakro ya Hüseyno ya Reso ya Mahmûdê Hesê û ez texmîn dikim pêşerojî wê ye Zahro derkeve û dûra jî qendê ku hat têkiliyê me herayî ji ber wî ez zanim pêşerojî da wî heta 10-15 cîlda her yani hemû dengbêjên Kurdistanê were qeydkirin ku bikeve arşîva çanda Kurdî axwasa besî gelek spas Malatê ava me xwast em bername çêkin serva mijaran tam mesela Rojava ket dewrê wê demê me tam plan kiribû em tiştî wisa çêkin hatta bernameyên ser dîrokê jî lê meseleyên rojevê meseleyên şerê li hember Rojava ket dewrê û me giranî da ser meseleyên di rojevê da îca paşê pêvajo pêş ket filan bêvan ew wisa di siyê deman lê me ji bîr nekiriye yani demên pêşme de em ê giranî bidin ser van meseleyan mem em bi te dest pê bikin hema tu bikeve nava mijarê halê me çi ye halê me Kurda aniha tu dixwazî behsa çi bikî tu îro dixwazî ji miletê me ra çi bibêjî mesela Ez bare wî rexne bikim yani rexnekirin dilişkeştin nine yani ez tiştekî bêjim ez ser yani ser me de bêjim tamam ha mam usta bedran ez bêjim tu na tene bernameyan te bi kurmancî tiştekî tu dikî yani mevankirine min ew yani li analize min ez ne mamosteye me yani ez kesekî me yani ez wîsa dibinim niha müşkile me Kurdan ego ez bêjim ego çünkü ez dixwazim tu kengê bixwazî bikeve navberê bila me pir dirêj neke çünkü adetê me pir dirêj dike em rê nedinê em hema gotinî bibirin em mudaxale bikin şikerem camê hîna tiştek nego tamam yani eştera bêjim eştera pêş dibêjim eştera pêş dibêjim çünkü ew wisa devam dike heta 20 deqê din em hemî em radizên rast dibêje niha em lek nasnameyê me çi ye nasnameyê me Kurdan çi ye yani misal ez teoriye Alman servis min ez xwendime ez ikna bûme yani Alman servis dibêje navê pirtikê wî dîroka dewlet û medeniyet yani bi teoriye Alman servis de devlet û medeniyet aynı manaya Ahmet Zeki Okçu'ya ma heye Ahmet Zeki Okçuoğlu dibêje devlet û millet aynı manaya ew her duyu rastin yani devlet medeniyet û millet yani netew aynı tişte misal em dikarin îro bêjin medeniyeta Kurdan hinqad wî bîstina yani em kesekî bêjî medeniyeta Kurdan çima bîtune yani çima medeniyet yani medeniyeta Türkan heye herkes bêjî
medeniyete Farsan haya, bile medeniyete Albanen haya. Yani Alban Arnavut. Çuma medeniyete Kurdan tını. Çuma tını çünkü emnen netevin. Em netevhazın. Yani le emnen netevin. Le netevhaz gerdike em bejin yani gerektirir. İcap. İcaptaki em mine neteveki jiyan dibin. Le em wisana ne wisana. Misal az keke Yakup kütü müsaade ete haya az keşeki transparan az Şeffaf. navaşortima yani az denge xwa serbest bejim çünkü az baveriye serbesti dikim ev girtibun vaşortin az wan tiş hatana şimdi misal من keke Yakup me gelek caraxıft no yani min keke Yakup az nizani bum çünkü kanalem kurmancı az min ser naker من gelek car maaxıft yani keke Yakup alaka yani çıma alakaya min do çünkü ev ser tişte ez bejim belki entelektüel fikri من جي باشه yani من keke Yakup nas göram maaxıft desecem çaxıft çidaqfın serneteve kurdan yani tişte gidin haya na şu alakaya ma haya no yani namroftiya na hevaltiya sernetev من çancar misal kek Yakup davet kirle kanala xwa not yani من pırs nakir çuma neyi le keke bedran tu hati naha kesen dinji bir sahana yani misal az na bejim çünkü nalavırın kanale dinji hana من یک car ducar mevan kırın paşı iptal kırın çuma çünkü az ne anti PKK'me yedin mevan nabun veya davet ne kırın çünkü az ne ji PKK'me yani ne anti PKK'me ne ji PKK'me le müşkül çiyalıvır müşkül egoya yani em hemu neteve perverin em hemu servi kadere yani peşketin gelecek peşketine vi netev de em yani eşiye me ava lem nakarın yek bibin çi müsaade Siberoş tıkır bejî ji bo gelecek Siberoş da milleti. yani em hemu vi siberoş da daxfın eşiye me ava lem nakarın bihavdi baxfın Çıma çünkü ego az bejim bin netev yani millet altı egoya ma bin netev haya müsaade nada ki em behevre baxfın او نه نورماله yani az kat tüccar wan egoya binnetef nasnameyen binnetef az tüccar nakatma yani gormen keseki netev perver hemu jimin rayekin az aynı tişt bu wan radakfım her günde Kürdistan'da her Murova Kürdistan'da aynı tişt dakfım le wan men wisa nabinin yani pırsıkın misal liver Vancouver jareki yani duma bukas hatuma var nahsal barvi من کسی که دید پارک çocuk parka zaroken de kurmancı da axıftım. Min got yani insanın minin na. Min got rojbaş çavanın pırskının. PKK terörist ne terörist? Ya min got ya nakarım bejim PKK terörist. Yani rakasına ka Kurdanın ama yani na küta ne beji PKK terörist am butana axıfın yallah. Şu. Şimdi normala. Yek beji eğer ki tu naji PKK'yi tu naji mini edini beji ki tu PKK'yi tu naji mini ya em ajı kime şimdi tu keke betran tu bir eşkaşt yani tu got az serbestim ev serbesti çareye maya çareseriye maya yani mücaremin yekemin evam min got براستی از رخنین مم قبول دکم yani ser çava kabul dikim rast çend jara ez xoş min bikim mêvanê programa xwe lê wê demê jî ez viyawek xwe rexneyî dibêjim min cesaret nekir ez tevlî bernameya me bibim ji ber ku wê demê ez viya jî bêjim em rewşenbirên Kurd hinek tirsonekin em carna gaba nêzîkê rêxistinekî dibin carna dibin saziyekî da dixebitin em fikrê xwe ji xwe re otosansûr dikin yani em xwe sansûr dikin em tirsonekin
ez viyal serxwajî dibêjim. Bi rastî jî dema em derdikevin ekranên berê yên Medya TV, yên Nûçe TV, yên Roj TV jî wê demê jî bê nevê em nêzîkî rêxistinekî bûn. û me gotinên xwe hinek bi otosansûr jî danî ziman ji ber ku çerçoveyekî siyasetekî hebû. Lê êdî ji 27 Sibatê şûnda ew metna 27 Sibatê şûnda bi rastî jî ez serxwe bêjim min ew xofên ku yan jî ew otosansûra ku li ser xwe rakir. Çima sedema viya çibû em hêviyekî em li hêviyê bû ku ev rêxistin, ev stratejiya ku tê meşandin destketiyekî me heye. Xofê me eger ku em rexne bikin an jî fikrê xwe zelal bibêjin dibe ku zirarê bidin vî rêxistina hanê û hêviyên gelê Kurd baweyekî werişkenandin. Xofê min ev bû. Yani otosansür sedem ev bû. Lê demên kritik da û demên krîza da eger ku zanayekî Kurd, rewşenbîrekî Kurd û şaşiyê li ber çavê xwe bibîne, teoriyên ku derheqên pêşeroja Kurdan da tê afirandin, tê diyarkirin, li hemberê van teoriyên şaş û vala fikrê xwe bi azad nikaribe bêje, bi rastî jî ev civak bawayekî pêş nakeve. Ez divî warê da tev li me dibim. Lazım e ku divî pêvajoya hanê da, divî demên hanê da, divî demên kritik da, madem ki di rojhilata navîn da qederekî gelê Kurd bawekî tê tayin kirin, lazım e ku hemû zanayên Kurd bê otosansûr, bê xem, lê bi heqaret ne, bi awayekî zanistî bikaribe fikrê xwe azad bêje û xwe serbest berde. Na em biya jî bînin ziman, yani rexneyên me dicî day lê awayekî jî gerek meriv her rewşenbir, her fikir bi gor û şert û merca û mekana şekil digre. Tu nikare bi gorê fikr û bi gorê şert û merca û mekana şekil digre. Demek em hemû me em bi netew yani em wek netew nefikirîn Kurdistanê da salê hefteyî şûnda me netewbûn di şexsên rêxistina da dît. Me netewbûn di şexsên rêxistinan da dît. û mesela em bêjin tu alîgirê pekekî, alîgirê rizgarî bû, alîgirên hereketekî din ba, te ew wek paraste, ew wek nûnerê netewa xwe didît, tu bi wî armancî di nav wî da bû. Lê dawiya dawiyê da merheleya ku em hatiye, merheleya ku em tê gihîşt ku ev tu carê gelê Kurd pêşnaxe, ev şaş e. Lazım e ku xêr ji rêxistinên siyasî entelektüelîzmakî Kurda hebe ku bikaribe ji bona netewa xwe fikir biafirîne. Belkî ev metna 27 Sibatê şûnda an jî ev pêvajoya ku xeteriya ku li ser gelê Kurda tê bikaranîn bi destê Kurda, lazım e ku rewşenbîrên Kurd, zanayên Kurd heqaret neke, lê fikrê xwe di derheqên Kurd û Kurdistanê da, di derheqên xwe da, di derheqên civaka xwe da bê sansûr bîne ziman. Ev merheleyekî ye. Belkî cara ewil entelektüelîzmekî muhalîfa Kurd peyda dibe. Ev jî pir girîng e. Yani her tiş belkî bi gorê dilê me nebijî, lê her xirabî di nav xwe da çêyekî jî bi xwe re tîne. Lazım e veriv biya jî bizanibe. Kerem ki me. Na entelektüeliteye muhalif, entelektüeliteye serveri. Serverî rast belkî peyv yani muhalif derken ev belkî hani peyvek işte yani xweserî yani an jî serverî Xweserî. Lazım e ev Aqlek Merud Karewsa jî pêna ser. Aqlek hevbeş derdikeve di nava civaka Kurd de. Aqlek hevbeş, ortak aqil derdikeve. Ama tu nikare kesên zana an jî entelektüel daxilê hişekî hevbeş bik. Ev meseleyekî din. Ev meseleyekî te. Gava hişê hevbeş anî bêguman herkes bi gorî wî çerçoveyê lazım e ku fikir biafirîne, ev bi gorî min astengel li pêşiya fikir afirandinê. Mesele siyaset wiha ye rewşenbir
Anji kesin zana, kesin diroka xwe gelê xwe baş zane, lazım e ku fekrê xwe azad bêje, o ji wî faydegirtin karê siyasetê ye. Ji wî faydegirtin karê siyasetê ye. Mesela em bêjin Keke Yakup, belki yani az min baxşina. Ta got azad, az bawer dikim azad nepeyve rasta li vir. Serbestî. Yani tu dikarî ne azad bibî, lê tu dikarî serbest bibî. Serbestbûyîn lazım emaya. Yani tabii ya em gava peyva belki dibêjin belki rasterast manayê wan lê em zanem ya serbest bêjin. Rast belki peyvekî daha rastı. Yani benim lazım ku serbest bir fikre, xwe serbest berde. O xwara at û sansur neke. Lê gava ku mera tiştekî jî got, lazım ku merim bê heqaret li hemberî tişta fikrê xwe serbest bêje. Xwe azad berde. Yani ji ber ya civak dikare siyaset na mesela em bêjin fikrê rewşenbîrên Almanyayê, Fransayê, İngiltere'ye, welatên pêşketî rewşenbîrekî an jî zaneyekî gava gotinekî dibêje hesap nake dewlet çi fikire, an filan partî çi fikire, bîvan partî çi fikire qexema wî nine. Lê fikrê xwe serbest dibe, siyaset eger van fikrana tiştekî jê fayda bigire, ji van fikrana aqilê hevbeş çê dike. Ev karê siyasetê ye. Ji van fikrana aqilê hevbeş çê dike. Lê dema tu bê rewşenbir aqilekî hevbeş çêk, ev nekare rewşenbir ayê. Rewşenbir xwe serbest ifade dike, fikrê xwe serbest tîne ziman, siyaset o sazî ji van fikrana aqilekî hevbeş dikare çêke. Wê demê tam. Tam gotî yani tam ava. Ez jî îqna bûm. Süper tiştekî ye. Ji xwe ez difikirim çawa formüle bikim vê meselê. Çünkü her insan li gorî mantıqekî mekanîzmaya hişê insanan li gorî felsefa bûye. Mesela bûyerekî çêbibe, meseleyekî siyasî yan jî tiştekî de bi kîjan perspektîvê em li vê meselê binêrin. Mecbûr ez diçim mekanîzmaya hişê xwe dipirsim, ew formüle dike, encamekî jê derdixwe. Mem encamekî cuda jê derdixwe, Yakup encamekî cuda jê derdixwe. Veya awayê fikr e. Herkes fikrê xwe dibêje. Ama tu fikir li gorî kîjan felsefê dibêje? Netewperestekî Tirk jî ji pencereyekî cuda va li meselê de nêre. Fikra wî jî heye. Ama fikra wî li gorî felsefa wî ye. Îja canan ev insanên xwedî felsefeyên hevbeş tên cem hev. Mesela min biryar daye xeta netewî esas dikirim. Dikeve çarçoveya mafê mirovan, heqê Kurdan e li dünyayê filan bêvan tiştê ku hûn zanin. Bûyerekî wextê çêbe, mesela ez di nava tevgera Partiya Karkerê Kurdistanê de mezin bûme. Ji nod û heftan vir, heştî û hefta vir ve zarok bûm, di nav da mezin bûm. Bi wê felsefeyê mezin bûm. Yek tiştekî hebû, heta niha. Ya rastî min qet pêwîstî nediye ku ez fikrê xwe veşêrim. Mesela 30 sale çapemeniyê de dixebitim. Di çapemeniyê de rojekî hevalê min nehatiye ji min re negotiye. Tu çima tiştekî wisa dibêjî? Çima te wisa şîrovê kiriye? Çima? Çünkü ew jî dizane awayê şîrovekirina min, mesela çim nûçe pêşkêş dikim. Tê de analîz heye, ne şîrove heye. Şiklê ku ez şîrove dikim, tamamen şiklê rêxistin heye. Çünkü ez di nav da mezin bûme. Mesela kengê guherî rast dibêjî, roja ku pêvajo çêbû, Devlet Bahçeli derket, ew jî nebû. 27 Sibatê şûn ve dîsa min 30 sale çi gotibû aynı tiştî dest pê kir min got yani min dewam kir. Min ya xwe domand ya rastî. Çünkü min fikra xwe ve neşart. Min taqiye nekir. Ez neketim şiklekî cuda. Min cübel xwe nekir. Min tiştekî neda serê xwe. Min xwe ve neşart. Dîsa min gotiye Dewleta Tirkiye sûcdar e. Gerek afû bixwaze ji milletê Kurd ji bo ku ez pê bawer bim. Fakat rast e insanên ku tirs û fikarê wan ê siyasî hene, mesela tirs û fikarê min ê siyasî tune çünkü ez ne girêdayê rêxistinekî me. Ez insanekî ser bixwe me, mekanîzmayekî hişê min heye, encaman derdixe, yani bêjin fabrîqe, yani
olay bu yer vakti tendi kevin şete o duvi fabrikera derbastı ve tişteki dibêje. Tamam. Ama hevalê min sedî sed zanim wekê min difikirin. Ama êwan tirs û fikarê wanê siyasî heye. Şefê wan heye, fermandarê wan heye, rêxistina wan heye, serokê wan heye, tiştekî dibêje, yan wan ji wezîfê digire. Yani kaygı heye, tırs heye. Bedran Ew cem çê ne bu? yani ev rastış belki tam devra da lazım bu ku ev kesin de ekranında o rewşenbir de hesabet o rewşenbirin jî lazım tam da demin kritik da hemû berjewendiyên xwe yên şexsî bikaribe bida alî ki ev şaşîtiyana bawayekî zelal tevlî nebaşî bu yani. Ama na Yakup ez wisa nafikirim çünkü mêrik veya canik ferdekî rêxistin heye, talîmat heye. Çünkü te soz daye, son xwariye ku heta dawiya emrê xwe tu girêdayî prensîbê rêxistinî. Escala ama Bedran escala kadroya nakim. Escala kesin ku de ekranında bahsa rewşenbiriyê o rojnamevaniyê dike. Ez bahsa wan kesat. Müsaade heye ez nuanseke bêjim. Propagandist nakare bibe rewşenbir. Ew jî nêrînekî din e. Mesela ez vê jora bêjim mikengê dev ji slogan, propaganda, ajîtasyonê berda sal 1997 bû. Bi xêre hevalekî mesela ê min ez wî aliyê xwe kêfam jê re tê. Ez fikrê xwe tim azad dihêlim ku însan karibin min îqna bikin. Ya werin me îqna bikin. Hûn dikarin manîpüle bikin. Ji xwe manîpulasyon guherînê ye ama hûn nikarin manîpüle bikin. Ancak hûn dikarin me îqna bikin bi fikrekî mantiqî. Hevalekî ra sohbeta min çî bû 97 da min ji wê rojê ve dev ji slogan berdaye. Propaganda hez nakim, ajîtasyon hez nakim. Xapandina insana ye. Pêdiviya Kurdan qet bi propaganda û ajîtasyonê tune çünkü mafdar e. Tu rastiya xwe bibêjî, tu mafdariya xwe beyan bikî, ji xwe têre her tiştî heye. Çima rabin tiştekî din bikim? İnsanê neheq bila bikin. Ji bo im dev slogana jî berdaye. Veya ew e. Yek jî felsefeyekî insana çêdibe. Mesela firqiya di navbera însanan da. Ji bo min tu firqî di navbera gerîlayekî, fermandarekî wî, jinekî, mêrekî, serokekî de tune ye. Ji bo min însan e, herkes dikare şaştî bike, herkes dixwe, herkes diçe tuwaletê, herkes aynî ye. Ez kesî di ser kesî ra nagirim. Min veya sazî ku ez tê de xebit me jî hevalê min tev dizanin ku ez wisa me. Ez mesela alt üst ilişkisi yerarşîl cem tune. Tu dikarî rewşenbîr bîjî, tu dikarî şivan bêjî. Kî gotiye biyologekî pisportre ji şivanekî. Kî gotiye? Tiştekî wisa tune şivanekî jî di meslekê xwe de pîşeya xwe de pispor e. Jinekî yani di vê çarçovê de yani ez behsa felsefeyekî dikim. Felsefa şexsî ya însanan. Gîştim wê qenatê ku însan hemî wekî hevin. Veya çi vedike? De yani pêşî li te vedike ku tu ewk nebî. Yani tamamen xwe nedî. Di pê serokekî de, di pê fermandarekî de, di pê hevalekî de. Yani tu destûr nadî ku tu werî manîpüle kirin. Veya ew felsefeya ku ez behs dikim tu herkesî wekî hev bigirî û yani ew baş e ji bo ku tu bibî keseyetî, ji bo ku tu bibî şexs. Duhê manê de dibêjim. Mem kerem ki. La misal ez bêjim ez kesekî vekirim ha aşikar eşekere ha. Yani Eşkere. Aslında ben gotina eşkere Türkan ji me diziye jê re gotiye aşikar. Eşkere. Zanım gelek bêv dizine. Naha misal hûn zanin gelek wan ez yani bêjim rewşenbîr. Çünkü propagandist rewşenbîr ne aynıya. Gelek rewşenbîr me henekî buna obsesif. Yani xwe hapis kirina. Yani
وان باردم از بی راستی روشن برتی دا باخفم چند ماه که دوران قالقان لی امرالیه همو کرد çembereke küçük zanın ki duran kalkan li imraliye helin ne zanım helin çiye ev li imraliye du kes din jihana li imralina en vi zanın am nete ve kudravi nabejin çim am nabejin devlete Türk bu dizane na heri libir am yani şüpheye ki mahaya ki kes tişteki am ikna nabin jihaya tamam en vi çima nete ve kudra parve nakın. Çünkü yani em baveriye nete ve nakın. Ki yani em çima wan vaşerin. Yani ev rastiye. Yek din kenge kez bir telefon yani bir şahsiyeten bir kesayeten kurda dağıttım. Ya gerek tış dağıttım ki az yani eşere ne çe? Vekri. Tene ser ekran Allah Allah. Aynı şahsiyete. Tişteki komplet mon yani sadü din de beje. Az din de bum. Ben yani çava insana yani Murat tişteki got ser ekranda tişteki yani cüda got. Av kusure kemat kurdana av kusura yani av insan serbida nakujun em pırs bakın. Em çima wisana av şaşa. Jarayken. Diyemin em çima hevra na akafın. Yani çima kanalen ma girtiye. Misal az dixwazim tiştek bejim. Yani çünkü servi mijare irodaya ev erişe medikin jiber ku em lawazım. Yani Google alikariye mınkır. Avrasta narasta. Avrasta. Yani Türk, Arap, Fars, hemu erişe medikin jiber ku em lawazım. Naha kiwi got yani rasta kidbeci bu başı. Le kiwi got yekten Türk Yılmaz. Tam Türk Yılmaz şaşa le ev kurdake yani içevi de yani eşiye ke haya. Naha insane mina na insane mina. Ez vi çava dibinim. Na yekten Türk Yılmaz vi çava dibinim. Tişteki yani tespiteke kriye yani sad rasta tam tespite vi çağa ne? Servida nakfın çıba çünkü ez yekten Türk Yılmaz haznakım çünkü yekten Türk Yılmaz jmen haznakı. Ya keseki nete ve pervere. Em çıma kanalema çıma gırtiya yani kanal iletişim kanalı. Em çava vi ve bakın. Misal mevanete keke bedran dara. Min jareye kemin guhtariye vikir. O insana ki gelek yani akle stratejika. Min vi gelek haskır. Kesen din jihana aynı stratejik akıl jivanda haya. Baver dikim ki az nakarım bu an her düdü bevavra axaftim bakım. Çünkü mümkün na mümkün hem dara mümkün hem yedin na mümkün çıma. Çünkü av nasname av egoya bin netev ma hapis kiriye. Kek Yakup Kerim ki. Vallahi ev gotinin mem rastı yani le fakat de ciddi atıştaki belki hani herkes hani belki perkeşiniz hani ev bejin ev meseleyin ku bu yerin ku konkret eşkerekirin yani bu goremin ku kare revşenbir ekiciden ancak kare zana ekiciden dünyada yin van tiştana eşkere dikin rojnemevanın ancak istihbaratın یکی روشنبیره که دما که ده اکرانان دا امبیشل سر گاوا تشتی کنکرت قصه کر لازمه که دو دستی وی ده هنک دانین بربچاف هبه دانین کنکرت هبه جبر ویا بلکی تخمینه مرف تخمین دکه زانیاری لی دما که تنه کار بوی تشتی اثبات بکر دبی خطریک یعنی دبی خطریک دبی کوار درنه کبیج یعنی معرف سدیست اری چافکانی کو تاجی پرسی چافکانی کو تو دبیجی بلکی تو جوان باوری سدیست باوری لی دو کردستان دو کردان دا افتشتی کو مم گوت راسته لی روزنامه‌وانین سربخواه یعنی کو بکاره به حقیقی پرسه به جسارت به ویرکتی
Pırs bipırse, lêkolîn bike, analîz bike û şaşiyên tê kirin bawayekî rojnamevanî derxe pêşiya bide pêşiya gelê xwe yani bide pêşiya ku ji ber ku em dizanin di civakan da medya qeweta çaremîn e. Heta car nadikeve rola qeweta yekemîn jî ji ber ku areste dike yani yönlendiriyor yani areste dike. Ji ber wî di vê dere da bi gorê min kêmasiya herî kêm kêmasiya herî ku berbiçev rojnamevaniya Kurda ye. Ji ber ku hemû her televizyon her kanal girêdayên rêxistinekî ye. Bi gorên siyaseta rêxistina ziman, xeber, nûçe, analîz bi gorên nêrîna rêxistina analîz dike, qise dike, şîrove dike û millet areste dike. Ev gere werişkenandin. û dema ku ev hat şkenandin wê demê di nava Kurdan da dî muqayeseyekî çêdibe. Kurd dikare tiştê ku didinê dikare li wî hinek din krîtîze bike. Gelo rast e an ne rast e. An bi yekê din re qiyas bike. Wê demê gel hinek din dibe xwedî agahiyên baş û agahiyên zelal û wê demê jî gel dikare di derheqên bûyeran da an siyasetan da biryara xwe bide eşkere bike. Niha min destpêkê behsa tiştekî kir lê gere em ya jî ji bîran nekin. Yani em li ser erdnîgariya xwe wek milletekî najîn. Eger ku em li ser erdnîgariya xwe wek milletekî xwedî dewlet bijiyana bêguman dînamîkên navxweyî dînamîkên ku di nav me da bi terzekî din wê derketa pêş. Lê her Kurd em bêjin rêxistinekî dema digire dest tenê hesasiyetên fikrê azad ne ev destketiyên ku yani ewa muhafazaya tiştên destketî jî dike. Mesela ez mînak bidim me giştika dî sibata derbasbûyî da li Rojava xeteriyên pir mezin ji hêla hereketên Kurdan da hat kirin. Me giştik viyal berçavê xwe dît. Lê me dîsa jî xifar kir ku me got em di vî pêvajiya hanê da destketiyekî me heye em bi awakî eşkere rexne nekin dibe ku va rexnekirina me zirar bide vî hereketê. Hêviya me hebe ku lê yani ev xifarê me ye ev xifarê me ye. Lê dema ku welatekî me heba em li ser erdnîgariya xwe azad bijiya wê demê xema me nebû destket. Destketin xema me nebû destketiyên me me got çawa hebe di garantiyê da ye teqabilî hukukekî navnetewî dike û bi gorî qanûnên Kurd û Kurdistaniyê hatiye çerçovekirin kîjan rêxistin dibe bila bibe ji me re meselelenin em fikrê xwe dikarin azad bêjin. Ji ber vîya belkî hani xusûsiyet em hinek ji xwe re otosansûr dikin lê bi gorê min ji vir şûnda madem ki her tişt bi awayekî eşkere tê qisedan her tişt her xiravî li ber çalê me eşkere tê kirin ji vir şûnda gere rewşenbîrên Kurd zanayên Kurd jî ji vir şûnda her tiştê eşkere bêje. Gere xema nexwe gelo ev rêxistin derheqê me da çi difikire ev kes derheqê me da çi dibêje ev rêxistin wê ji me ra sansûr bike neke an ev rêxistin bawayekî min ji civakê dûr bixe nexe edî em ji wî merhelê derbas bînin. Lazim e ku edî ji vir şûnda em bikaribin derheqên bûyera da derheqên qewimandina da em bikaribin fikrê xwe bawayekî azad bêjin û rexne jî bikin. Ev heqê me ye. Niyete min pakıja, niyete min pakıja. Ez çima denge xwe nabêjim, fikrê xwe nabêjim. Tabii gere meriv bêjin jî yani yekê jî yani na demin wek mamoste Bedran jî got na em zarokên vî mala bûn em zarokên vî malê bûn me şeklê xwe ji wir girt me zanebûna yani em bêjin ronahiya fikrên xwe me ji wir girt û het tiştê ku tu fêr dibî demekî din şûnda înkarkirina wan rexnekirina wan di alî psikolojîk û civakî da gelek zorê didi mere heta ku meriv di alî fikra tê merheleyekî an jî fikrê azad dikare biafirîne.
Yani zarokeki hatta ku te merhaleyeki gotinên babê xwe şaş dibîne an jî meznê xwe şaş dibîne jî ra gelek emir lazim e. Ji ber wî belkî ev bawayekî hat serê me ê digotin hebû belkî awayekî lêr jî heta niha kesên ku di çerçofaya muxalîfa da jî tev digeriyan wan jî tenê bi awayekî dijbertîtî li ber meseleya diskinî. Gelek rasta. Yani Obsesif buna, obsesif. Yani travmatize buna. yani normekî diday, şe formatekî diday, di hemû li ber dijberiya wî formatê da dinirxand. Wê demê lalîkî din jî, naem viya jî bêjin, lalîkî din jî erê lazim e ku were rexnekirin, lê dema ku xûn were rijandin. O xûn were rijandin ji bona azadiya Kurdan û mirov hîna canê xwe dide. O di alî pratik da carna jî tiştên pratik da tê kirin teoriyê da nikare rexne bike. Ew pratik pêşî li wî teoriyê digire, wî vedşêre, wî xirabiyê vedşêre. Lê 27 Sibatê şûn da ji ber ku ev pratik bi awayekî hat sekinandin, wê demê meriv dikarî di alî teorîk da ev fikrê ku derheqê Kurdan da tê afirandin, an jî pêşeroja Kurdan da tê afirandin, meriv dikare bi alî ilmî pir rehet rexne jî bike, lazim e ku were rexnekirin jî. Demên krîtîk da parîkî jî vîcdana me re, exlaqê me re û rewşenbiriya me re ya ku derheqê milletê me re da derdikeve pêş. Bêguma wan serdem meriv dikare bi sehet al ser wan meseleyên alî psikolojîk, sosyolojîk, dîrokî, siyasetê da qise bike. Van mesela em tim siyasetê qise dikin lê pêşketina sosyolojîk û o takekesiya li ser gelê Kurd dîrokê da çawa hat ava kirin. Yani lazim e ku meriv van meseleya jî bigire dest yani. Nava men bas kir, nava me da mirovên cuda hene. Mesela insan hene obsesif tenê berê xwe didin Partiya Karkerê Kurdistanê wê calan çi bibe jî îş û karê wan rexnekir me. Rexnekirinekî çawa tê da şiddet heye. Mesela şiddet ne tenê ew e ku mirov çek û silah bigire û berre serê yan jî êriş bike. Tu bi devkî jî dikarî şiddetê bikar bînî. İnsanên ku dilê wan da şiddet heye, meyla şiddetê li cem wan heye, di rexnê xwe de jî şiddetê bikartînin û ser da jî xwe dikin şûna mehkemê jî. Ew jî ne baş e. Yani gerek wextê ku em tiştekî bûyerekî analîz dikin, dibe em xwe nekin şûna hakimekî û em biryar nedin. Em nebêjin hereketekî wisa heye vaya xayintî ye. Wextê ku te got vaya xayintî ye tu biryar didî. Rasta. Gerek tu biryar nedî. Tu rewşenbîrî, tu analîza xwe bike, tiştê ku te dîtiye şîrove bike ama tu xwe nikarî bikî şûna mehkemê. Ew wê demê rexna te jî naçe ciyê xwe. Çünkü ne rexne ye? Armanca te çi ye? Ne rexne ye? Armanca te tu heqaret bikî yan armanca te heqeten tu pişkirî bidî vî milletê yan jî pişkirî bidî rêxistinê ku xwe hinekî pak bike, zelal bibe, destek bidî rêxistinê. Rêxistin jî mala wî ava anha qet pêdiviya wî bi ewa tune. Mesela zemanê berê nîqaş hebû, me nîqaş dikir, encamê de tiştekî derdiket, çawa ku kêk Yaqûb destpêkê got, encama hemî fikran distira û jê berhemek derdixist, jê niha tiştê ku sa tune, niha tenê bi talîmata dimeşin, ew xirab e. Vaya xirab e. O talimat jî alî Kurdan da tenê nayê. Yek ji peyve bi Tirkî bêjin kamuoyu. Kamuoyu bu Kurdî çi ye? Raya giştî heye. Mem ser wî gotina yani te tiştekî ji bibêjin tu gotina xwe ji bîr neke. Tu gotina xwe ji bîr neke. Yek jî di qanûnên me yê çapemeniyê de em nikarin her tiştê eşkere bikin. Mesela hûn her du jî dibêjin ya gerek em eşkere bikin. Niha em alîgirên milletin rast e, civak, millet, gelê me em alîgirê wan her tiştê ku wan alaqedar dike divê me eşkere bikin. Fakat hin tişt hene dikevin çarçoveya istihbaratê, agahiyên istihbaratî ne. Wextê ku tu wan eşkere bikî ji karê zêdetir zirarê dide. Mesela wextê ku min kanal vekir, YouTube vekir, min soz da min got ez ê her tiştê eşkere bikim. Ama hin tişt hene ez nikarim. Wana ji min nexwazin. Çi ye mesela? Hayata insanan
Rezdar Murat Karayılan ez bizanibim hatiye Rojava ji bo min nûçiye. Ama ez eşkere nakim. Çima eşkere nakim? Ya hayata wî dikeve tehlikê. Ez dronên dewleta Tirkiye ser wî de dişînim. Yekî bawerî bi min aniye û ji min re gotiye Karayılan hatiye Rojavayê Kurdistanê. Ez çima rabim manşet bavêjim Karayılan li Rojavayê. Vaya icab nake. Yani hat fehm kiri. İcar mesela heyeta Kandilê çûye İmralî. Hêjî çûye ne çûye em nizanin. Dere ve belki dewleta Tirkiye imajekî wisa dixwaze derbixe. Belki mirovên di nava Partiya Karkerên Kurdistanê mirovên di nava tevgerê de ê xêrnexwaz hene dixwazin tiştekî wisa derbixin ku mîna serkêşên rêxistinê rêvebirên rêxistinê bi mîtê re bi dewleta Tirkiye re heşîr neşîrin kankane bûne heva. Belki imajekî wisa dixwazin derbixin. Çiye tiştekî ku em jê ne emîn bin em eşkere nakin. Em nizanin. Tamam. Tu rojname vanî. Ev yani tu cudayî ez cuda me. Erê Ez na ji tu xwe jî sansür ma tu bikim. jî rojname vanî ama tu jî nikarî eşkere bike. Her tiştî ku meriv dibîse meriv nikare eşkere bike kî. Çünkü zirar dide civakê. Lê Vaxtê xweşê ku çi dibe tu Evran zanî? divir da ez dixwazim tiştekî bêjim. Yani tişta tu dibe parîkê rexneyê min heye. Yani eğer ku kesekî di zîndanê dewleta Tirk da be o bi kongrekî hemû qirarên dayîna derheqê pêşerojê Kurdan da bi qirara kongrekî bigire ser xwe o pêşerojê da der o ew jî di destê dewleta ku dagirker da be gerek rojname min vî pirsa bipirse gelo ji vî zîndana ku ev tê da qirarekî derheqên Kurdan da yên baş bikaribe derkeve nikaribe derkeve. Yani ama anjî meriv derheqê rêxistina xwe de qirar dide. anjî gerevî pirsa bipirse çi heqê însanekî heye ku bi qirara kongrê tenê di hepsî da û tena bi serê xwe derheqê Kurdan da bikaribe qirar bide. Mesela ev mesela nîqaşê yani rojnamewanekî lazim e ku vî van tiştana bêje. Anjî rewşenbîrekî lazim e ku van tiştana bide. Ha lê em bêjin wiha dibû em bêjin tarza Mandela yan jî tarzên dina yani mirov dikare bêje temam rêberekî Kurda dîl di destê we da ye. Yani kinga av dixwe, kinga rav dikeve, kinga derdikeve hewa digire vana giştik bi destê wan tê kirin. Yani biryar Ji destpêkê ve ne ku em şeffaf bin ji destpêkê ve diviya bû tevger Öcalan heyeta Dem Partî şeffaf bana. Bu gotana tiştek ku em dikin milletê me alaqedar dike em tiştekî bê wan nakin em şeffafin. İşte ez jî wî dibêjim. Bila bu gotana dewlet bi me re li hev kiriye waye diçe Kandîlê heyetekî tê ji Kandîlê em hevdîtin çê dikin. Vaya kes eyb nabîne ne şerme ama te dizî kir eybe. Ez jî wî dibêjim. Ez jî wî dibêjim. Bibêje ya zarê xelkê li İrlanda, li İngiltere ew jî gerîla bûn, li Kolombiya ew jî gerîla bûn. Çûn bi dewletê re rûniştin eyba wî tune ye. Eyba wî tune ye. Berî ama tu dizî bikî eybe. Behsa wî tiştê nakin li hevhatin, aşitî, bi hev re jiyan kirin. Vana tabii ki mesele ku tu şerekî heta dawiya emrê xwe dewam nake. Dawiya mesele were ser masê bawekî müzakereya were çareserkirin. Ez behsa wî tiştê nakim. Ez behsa ku hemû biryar teslîmê yek şexsekî dike o kes jî nikaribiye ne rexneke ne bîne rojevê ne li ser qiseke. Ew jî dibe, ew jî çima nebe kek Yakûb rêxistinekî ye, tevgerekî ye, biryara xwe wisa dide. Yani biryara xwe derheqê xwe da dikare bide. derheqê rêxistinê de jî kare bide. Derheqê xwe da dikare bide ama derheqê milletê Kurd da nikare bide. Na milletê Ez çi dibinim hûn zanin? Fikre Yakup Güneş cuda ye, Fikre Bedran Dere cuda ye. Ev gelek normal ha. Ama mem yani rastiyek ye. İnadı dünyada meriv bu yer No, ikna kirin lan mecbura. Tamam. Tamam. Ya Bedran Fikre. Öcalan dibêje arkadaş
من PKK ava kiriye ez xarab dikim. Min çek û silah daye destê genca ez destê wan digirim. Min wisa biriye wextê ku min çek û silah da destê genca ma mişte pirsî na ez ana ji destê wan digirim dîsa ji te napirsim. Tamam, ev sedîset rast e, ez li tevletê de dibim. Lê heqê kesî tune ku bêje aşırı milliyetçiliğin bir savrulma sonucu olan devlet, özellik, federasyon, hatta kültüralist çözümler bile çağımızın sosyolojisine uygun değildir. Kesinlikle derek kurda yanlış bir şey. Tespit ne ilmiye, tespit şaş. Ama hem dibine kullu ser vi metni çava rehne çava evki nehşeriye ki hati abakirin. Ama eğer ya bugün berçavı yani ez vardı fikrim belki Naha tek yapıp bise tişe gidin bibêjim men bila bidomîne. Naha ew hevoka ku te xwend kültüralîst û nizam çi. Di nava Kurdan de yek insanekî heye bawerî bi wê cümlê bîne. Mesela bugün bak hani işte bak Dixwazim we serim werim ser wê. Tu jî dizanî em hemî jî dizanin Duran Kalkan bixwe jî Cemil Bayık bixwe jî Qaraylan bixwe jî herkes besê hozat jem navê bêjin di wê qenaetê dane sedîset ev hevok şaş e. Tespitekî ne ilmiye. Tespitekî çima herkes dibêje vaya manifestoye vaya tiştekî süper e ya me heta me çawa nebîst bu ev cümle ya di kîjan encama felsefê de ev hevok derket. Hemî wisa dibêjin. Çünkü dibêjin manifesto. Ez du kelime beş mu bir meseleyi kapatkim. Nahinek ev metneki derrezi da nune. Hinek metin hey metin avakere yani kurucu metinler. Na Müslüman der hekin Hristiyana û müşrika da dema problemekî hebe referans ve peymana Medine'ye esas dikire. Dibi Medine Sözleşmesi'ne başvuralım. Na Avrupa'yı dema der hekin meseleyi navxayı da kısa bike problemin navxayı kısa dike dibi Avrupa Birliği kriterlerini ya da Helsinki kriterlerini esas alalım. Kürt Beryavi setsala despeka kovara cumhuriyeti dema kala meseleyi xev Türk'a dikir dibi 1921 anayasasına esas alalım. Bak metna 27 Şubat şunda hem Bahçeli hem Öcalan dema bahsu buyara dike dibi 27 Şubat metni ruhuna uygun bir şekilde davranmak zorundayız. Tamam. Ya ev metna hani ne metneki ku embejin dereze da li ser vî metna hani planekî programekî stratejiyekî tê ava kirin. Eger ku wek metnê dina dereze da ba şixwe çerte negu îcab nedkur meriv li ser van metnana qiseke. Lê ev metna hani di sed sala 21 da metneyekî ku derheqên Kurdan da qirar bide stratejî dimeşîne li hev li ser vî metna hani li hev hatî kirin. Ez biyat xwazim bêjim yani. Kerem ki men min gotin dirêj kir kusurê zenek. No kusur ne. Ez naxwastim ki em wî mijarê biaxivin lê em ketin. Ez bawer dikim ki mijarên wî sa bir ne kurin yani Tamam. Men em vê ez hevokekî dibêjim ez wî bawer dikim. Ez hevokekî dibêjim êdî em derbasî mijarek ku tu dixwazî. Kîja mijar bixwazî. Naha çima mixwast ez bibêjim ku herkes bawer dike ku ev hevok şaş e. Herkes. Lê em xwe dixapînin. Çima? Çünkü em dibêjin a mühim encam e. Bi vî şeklî, bi vî hevokê em deriyê dewleta Tirkiye vekin, em bikevin hundir, paşê em li wê derê çalakî çêbikin. Vaya bi şeklekî manipülekirina kilîta deriyê dewleta Tirkiyeyê. Mesela weke numune wî rojê par bû, yekî numune de pir kêfa min jê dihat. Di Newroza 2013 bû. Beyanat Abdullah Öcalan hat xwendin. Tê bîra we? Erê. Evet. Sırrı Süreyya Önder xwend. Tamam. Mesela naveroka wê daxuyaniyê
nayê bîra kesekî. Öcalan divê beyanatê de çi gotiye nayê bîra kesekî. Ama em tev dizanin ku Abdullah Öcalan hitabê bi 100,000 insanan kir. Di ser de jî çi qas sazî û ragihandinê televizyonê dewleta Tirkiye hene hemî zindî dan û derdorekî pir berfireh çêbû. Çi bû? Abdullah Öcalan serokê PKK ji İmraliyê û daxuyaniya wî hatiye xwendin. Vaya yani encam bi serê xwe bûye re. Başê çi bû? Camerekî AKP'yî derket got ew beyanata ku Sıgı Süreyya Önder li ser navê Abdullah Öcalan xwendiye min nivîsandiye. Abdullah Öcalan nenivîsandiye. Me li ser navê dewletê ew pêvajoya wê demê de camerekî hebû li pêş bûye navê naybîra min ha wezîr bû ye. Yalçın Doğan. Yalçın Doğan dibêje min nivîsandiye. Tamam mı? Ama Öcalan goh nade Yalçın Doğan û AKP'yî. Öcalan kazekî spî dide destê dewletê dibe hûn çi dinivîsînin binivîsînin ez îmza xwe davêjim binî. A mühim Öcalan beyanat daye Newrozê. Ew di serê insana da dimîne. Ji aniha îro tiştek ku di serê insana da dimîne ne ew hevoka meşhûr e ku dibêje û nizanim kültüralîst û multüralîst û ti tiştekî de zimanê Kurdî bêkêr e û falan û bêvan. Her tiştî dibêje. Mesele çi dimîne? Öcalan darê sêpiyê ku merûv tê da tê darvekirin guherand kir masaya müzakerê. Öcalan devleta Tirkiye koskocaman devleta Tirkiye anî ser masaya müzakerê. Vaya di serê insana da dimîne. Ew hevok mevok ser insana da namînin. Dibe merû nekeve. Öcalan goh nade detaya. Goh dede encaman. Yani fotoğrafê mezin dinêre Öcalan. Yani ew alî wî heye. Rast e. İja min xwest ez vê bibêjim mem tu dixwazî mijarê biguherîne. Vallahi ez dixwazim hûn min baxşinin çünkü min bername xirab kir min baxşinin. Ez rexneyekê min din ji heye hefteyekê din inşallah nayîro. Ser ve dere û güneş. Gelo nav malbataya ve tune. Tamam, nakevin. Sırf ez bêjim. Hüseyin nav malbataya min 1936 de ye. Ew salekî devleta Tirk nav Tirk dane me. Ez bi qabul nakim. Nav malbataya min 1936 de Hüseyin bû. Hemû gelen aryan, hemû netewen aryan yan nav kabileye yan nav aşîra. Ev usule ma aryanene. Yani Türkan kiri ev şaşa yani ez Türk Yılmaz, Okçuoğlu, Önen, Güneş, Dere, Öcalan ve Ayıba. Kem xwe netev bigirin nav malbataya me çiye wî em dikarin binivîsin. Tamam kut. Ez tiştek din bêjim çünkü pêvajiyeke mezin heye ev na pêvajiyek hûn diaxifidine. İsrail ez bawer dikim ez min tim digot ew na pêvajiye İran'a ev pêvajiye Tirkiye'ye aha naz ez bawer dikim ki düğmeye bastılar. Em çawa bêjin düğmeye bastılar. Yani Deme operasyona Türkiye nihayet ez bawer dikim hat. Türkiye hatta April çawa bêjin avril Nisan em bêjin. Hatta Nisan avril jî. Avril ha. Hatta avril yani statistiken no ez nizanim çünkü nizanim. Li 2026 da Türkiye 20 ton zer fırat. 20 ton. Yani ekonomiye Türkiye xiraba. Gelek xiraba. Yani ez bejim ez yani ifadeye min haya belki ser ekranda na normal ale Amerika Türkiye dereki hassas da girtiye. Ev mühima ki em wî zanibûn. Yedîn çand roj bû ki İsrail erişe leşkere Türkiye kir li Suriye. Lê tiştekî din jî heye misal yani ez nivîse min li ser Jerusalem Post'un tamam Jerusalem Post medyayeke mezin li dünyaya de lê yê din jî heye İsrail hayom. İsrail hayom yani
çoğu bejin yayın organı gazete yani ye piçuka yani Jerusalem Post mezine İsrail hayom piçuka ile İsrail hayom tam yani böyle bu tamamı yani Jerusalem Post pırtır Siyonista le xwediyewi keseki cihüye ki le Amerika dijiye keseki gelek devlemende yani gelek devlemende finansöre Trump yekemine gönde xwazin az nawe hemen yani bu benim naha yani İsrail hayom nav Siyonistan'da malperan bejim malpereki mühim yani çünkü ev Trump finanse dikin naha İsrail hayom makaleyeke veşand got bende pencemine NATO sırf hududen sinoren Türkiye dipareze Türkiye napareze yani ki İsrail erişe Türkiye ile Afrika biki le Kazakistan biki le Antarktika biki le Suriye biki ev na bende pencemine 7. Nisan'dan eğer ki İsrail'i Türkiye le bikavına şer yani bende pencemin nabece ki hemu velaten NATO hemen bu Türkiye yani Ali Kariye yani Ali Kariye Türkiye bakın la İsrail'e şer bakın na bende pencemin beje her velat her devlet her netev bixwa karar dedin ki çava dixwazın kenge dixwazın vi velatı Ali Kari bakın yani bende pencemin nabecek hemen ki yani misal İsrail Türkiye İsrail erişe Türkiye kır hemen NATO be İsrail ve şer bakı na bejin bende pencemin nav isaya em bejin şirov yorum şirov ve şirove gelek mühima yani çünkü Donald Rumsfeld ministre pareza Amerika bu bare vakti deme Bush vi gotu bu şereki Amerika'daki sadece haşti lisar medyaya da derbazdı be. Naha medya mühime yani medya takip kırına medya. Naha yani listik jahana naha kengeki Trump got İsrail tu çeke fazla çuy yani tu tıştaki am kabul nakın tu diki one listikin. Tüccar Amerika, İsrail havdi barnadan çünkü cühiyenle Amerika gelek yani gelek hezen vahana çünkü finans tıkın Brian yani siyaset mederen Amerika be cühan finanslı be. Naha yani yek dinci hayat çünkü mühime ki emzanın Rusya yani em çuva verdikin yani serok ki Rusya haya au be heze yani her müthiş bir kontroldeki au navisaya ifade kırınavi Rus xwa dibêjin 20 birç kule yani 20 birce Kremlin haya wan Rusya idare dikin ye wan karar didin ki serok bibe yani Putin bixwa na keseki yani hemû heze Rusyalı deste wî de ya na 20 birce Kremlin Rusya kontrol dike ez bawer dikim ki deme Putin çû Rusya li Ukrayna mağlup bû naha deme Putin derbaz dibe ew maneye wî çi ye ki Rusya hez güç kaybetmek çi ye Evet ve hez wenda kirin wenda kirin ki hez wenda bike ew çi ye yani Amerika galip hat Likud galipat az caran gotuma ev haritaya Heartland bejin. Levir stratejik nokta roşhelata Ukrayna'ya ki roşhelata Ukrayna kontrol dike dünya kontrol dike yani ev Türkiye kaz pırna bejim le ki Rusya behezb be Amerika nakare bikeve bahre raş hedefe Amerika bahre raşa naha ki Rusya wenda bike ki wenda dike yani em dibinin ev vakti ki Amerika derbaz dibe bahre raş ez bawer dikim vakti bite Türkiye ez bir gotibum yani kengeki ma em rojava ma wenda kir min got ev operasyona ke ser Türkiye na ser Kurdana
Çünkü PKK wenda kir, YPG qatsede nav nizam çınav wenda kirin le ma yek gund wenda nakir. Min bir vakte min got hûn ser bikin hemû Kurd vegerine gunda Kurdan li Afrin li Serekani aha derbas dibe. Türkiye ji Suriye derbikeve yedin hemen yani belki aynı yani we demende dibinin ji başure Kürdistan'da Türkiye derve bakın. Leşkere Türkiye leşkere ki tersonaka ki wanda bakın hemen beraber. Çünkü diroke wan viya. Yani tamam hezemetunu ki wanda bakın le hezewan nav İsrail'de nav Amerika'da jitune hem ekonomiye van gelek xaraba yani Amerika wan girtiye. Aha çıgotun koordinasyon merkezi yani koordinasyon merkezi ki donanmaya NATO İstanbul çeke Bakure İstanbul'da ya avakırın yani donanma olmadan avçı koordinasyon merkeziye yani one derbazdı be one tıştan dirokina çünkü 7 sal bu ya 6 sal bu ya 6 sal yani je 1730 belki 1830 200 sal yani yani em bejin Montreux Sözleşmesi au ne Montreux Sözleşmesi Montreux Sözleşmesi nukrina tiştaki yani sözleşmeye ki bareniye yani au 200 sal u 300 sal tiştaki hebuya hemu ehemmiyete Türkiye stratejik deme kapitülasyonu kanuni. No, barwiye. Yani sırf nav devleten Avrupa'da o derbazdı be. Yani role Türkiye tülever bekçi. Tıştaki dinine yani. Türkiye kuvvete Türkiye jikıda hat. Türkiye tüm digot az we bahre raş barnadım az Rusya'yı kontrol bakın. Na Türkiye we wendakır yani habune Türkiye servido yani habune Türkiye av sözleşmeye yani hebunet yani az nakarım hestir bejim çünkü artikülasyona minle bu Kürdistana le yani hebunet Türkiye wiya kontrol kırına bahre Rusya Türkiye wi wendakırına yani Türkiye ha kuşt yani daha em çıbakın yani en mühimin hevalna bejin pırstakın az gotuma yani gotunemin stratejik bu em yani de bejin az mingot çünkü baverkırın tiştaki mühim min gelek jar mingot planeke Amerika Kürdistan haya planeke İsrail Kürdistan haya av darava ki planeke ma Kürdistan tuna bu kes nakarı jimara Kürdistan'a ki ava biki ev role maya çiye mahkeme ki az doxazım bu Amerika bu axıfım Donald Trump haya. Gaz doxazım bu Putin do axıfım Putin haya. Gaz doxazım bu kijan netev bula bu keseki haya çünkü saziyeke netevi haya. Saziyeke ma netevi tünü av na Öcalan'a, av na Barzani'ye, av na Talabani'ye, av na Komala'ya, na PDK İran'a one partiyan nakarın ma temsil dikin çünkü minaki yani az sadüsat bitama keke bedran PKK çu dixwazı bike ev kararı PKK'ya le netev mina nape az her tuş yani her mafe min haya ki az ser bu netev de bakfım çünkü az ha gredayı ma bu netev az zaro ki bu netevim az keseki saziye ki min temsil dike tüne ev 40 milyon kes bejin 7 milyon Kürt haya saziye ki makama ki ma temsil dike tüne kes na beji ki haya iro ev ödev ve ma ava ki pevajoye ki ma Kürdan haya ava. Ve demet qasî ku tu dibêjî şerê Rusyayê li hember Ukraynayê yek ji hedefên Amerîkayê bû. Armanc ew bû ku Rusya li wê dirê zayıf bixe, tek bibe li hember Ukraynayê û kontrola xwe ya li ser Behra Reş zêdetir bike. Yani wisa tê femkirin. Armancekî dinya Amerîkayê jî dîsa te gotibû lawazkirina Avrupayê. Yani welatên Avrupayê hewcî xwe bike. Wî xelas bû. 2014 da ew xelas bû çû. Ji xwe te numune wê jî dabû di şerê duyemî cîhanê de çawa ku Amerîkayê İngiltere tek bir muhtacê xwe kir di şerê duyemî cîhanê de
îrojî rewş aynı ye. Yani Amerika di şerê duyemiyê cîhanê de esas İngiltere tek bir. İngiltere hewciyê xwe. Çünkü Hoş. İmparatoriya mezin ya İngiltere li her derê cîhanê biçûk kir. û xwe kir İmparatorê cîhanê. Rasta. Tam rasta. İja îrojî aynı wisa ye. Avrupa li gelek deverên cudayê dünyayê bi tesîr bû, bandora wî hebû hem li Afrika hem li rojheta navîn. Aniha bi NATOyê re bi şerê li Ukraynayê re, bi şerê li rojheta navîn re Amerîka hemî dîsa bertiraf dike, hewciyê xwe dike, xwe dike jendirmeyê her derê. Bizanim. Kerem kek Yakup. Valla yani ez tevle gotine mem dibim le hinekî ez dixwazim barîkî di perspektîfekî yan jî di nêrînekî din da binirxînim. Niha erdnîgariya Tirkiyeyê cîkî jeostratejîk e, hem jeopolitîk e. Gotinekî Kissinger hey. Divê ji Türkiye Türklere bırakılmayacak kadar değerlidir. Yani ev sediset rast e. Nav devlet Yani Türkiye ew qas bi qîmete yani coğrafyaya herema ku Türkiye'ye ew Türkara nay teniş Türkara nay Türkara beyle. Türkara namine yani we hani da dibêjin. Fakat Türkiye bekçiye ki başı. Yani parastina NATO û berjewendiyên Amerîkayê da tim dikare xwe derxi bazarê û pazar bike. Heta niha Türkiye ji têkiliyên Amerîka û Rusya di wan nakokiyan da bi rastî jî polîtîkayekî serkeftî meşand. Meriv gere teslîm bike. Lê ev konjektûra dünyaya hanê êdî ev Amerika jî biryarda yani ji Türkiye re ev de civîna NATO ya pêncemîn ya İstanbul'da da Türkiye bi gorî min ji Amerika ji Türkiye re eşkere got. Tu gere pozisyona navbera me û Rusyayê de eşkere bî. Gere tu dibî warê de parî net bî yani. Ji ber ku plan û programê min di pêşa rojê de heye ez dixwazim sed sala 21 bi gorên berjewendiyên dewleta xwe Amerîkayê dîzayn bikim. O xeteriyekî mezin li pêşiya min ev Rusya û Çîn û İran û ev çanda Asyayê û medeniyeta Asyayê xeteriyekî mezin li pêşiya min de têkiliya min de tu jî gere divî pêvajoya hanê da pozisyona xwe ya ku bimirayê an ne bimirayê serî set Diyarbikir û divî warê da jî eşkere bî yani heta ku dema ku niha ku te di navbera min û Rusya'yı da wek politikayekî denge dimeşand êdî em nikarin vî politikayê bi te bawer bikin. Tam. Ji ber ku te di Sûriyeyê de em xapand dema Obama'da. Bihara Ereba da te em xapand. Ew rola ku pozisyona ku me dabû te wî dereng xist. Normal ev projeya ku ana îro tê meşandin lazim e ku dema Obama'da bata kirin. Di dema Bihara Ereba da bata kirin. Lê Türkiye di heremê da xwest bibe qewetekî û plan programê Amerîkayê li ser qewetbûna xwe têk kir yani zayıf kir lewaz kir bû asteng. Çû ji Rusyayê ez çarsit kirî nizanim vir da wê da. Lê Amerîka divî NATO hanê da pir biryar da divî pêncemîn civîna NATOyê da eşkere kir. Ez wek mem jî difikirim. Yani ketina Behra Reş û kontrol kirina Behra Reş Hürmüz'ü û Behra Umanê eger ku ev stratejiya hani o tu zana Amerika bi Hindistanê re jî bawekî di nava paktê da ye û ev Türkiye jî kifşeyê ku ev peymana Mekkeyê di navbera Suudi Arabistan, Pakistan û Türkiye'de de jî hat çêkirin. Ev jî bê stratejiya Amerîkayê meriv nikare benirxîne. Ev jî girêdayê vî projeyê ye. Tabii. Bi girêdayê vî projeyê ye. Niha ama lê tiştekî din heye. Yani em Kurd her çiqas wendayî were hesibandin jî lê bi gorî min di stratejiya Amerîka û İsraîlê da carna welata mezin dike dûra piçûk dike. Mezin dike û perçe dike.
Rast tam operasyonu İran'e bare ev bu. Yani dixwazin wî melatê ewl mezin bike ji ber ku em zanin ku alî polîtîk dîrokî û stratejiyê da ev herema ku giştik teslîmê Tirkiye were kirin Tirkiye nikariye îdare bike. Namümkün ya nicat perestin. Ev pêvajoya ku bi Kurdan re jî bi gorê min dayî dest pêkirin bi vyara girêdaye. Bi vyara girêdaye ewl hemû qeweta di yek sepetekî da di yek cikî da tov dike lê bikaribe kinga bixwaze vî qewetê bela dike bela jî dike. Yani büyüterek küçültme stratejisi. Rasta. Yani ji ber wî ez tevlimem dibim lazım ku ev meselena kanalên me da hinek tin berfire hinek tin zelal û bêxem were nirxandin û were gotin. Gotinê min ev e ez bawerim bername jî dî bû gelek saetek jî zêdetir bû. Bi gorî dilê we ye ez nizanim. Ez dixwazim wana bêjim. Dengeta Dengê min girtiye keke bedran. Malatê ava kek Yaqub mem tiştekî lê zêde dikî tiştekî dibêjî heval te pîroz dikin ji ber Kurdiyete. Az ji xap pîroz dikim valla. Em gelek baş bu ez te pîroz dikim bi rastî jî yani. Valla ez kevxweş dibim. Bi rastî bi dilê min. Çünkü tizanî çi wan Kurd ki Tirkiye axiftin. Çima? Yani pirsakî hafîf ve sıvık tizanî yani hûn çima Tirkiye'de axiftin? Yani Ama heval Kurdî axifin temaşevera wan ji Kurdî axifin lê hûn çima Tirkiye'de axifin? heval Yani dipirsin tiştekî psikolojik heye. Wan Türk bûyün Türk bilind dibînin wan dixwazin Türk dibin ji Kurdbûyînê xwe nefret dikin bi wî sebeb Tirkiye'de axifin. Psikolojik ava. Mem ez Bûyîn nefret dikin lê nakarin bêjin. tam divir da ez derheqên meseleyên bariyerên psikolojik da pêkenokekî bêjim dibêjin rojekî du hevdîn dixwazin ji timarxaneyê birebe. Planekî çêdike divê li pêşiya timarxaneyê derketinê de bariyerekî heye navxwe da plan dike divê eger bariyer li jor bi em ê bin ra derbas bin eger li jêr bin em ê ser da qildin û yek ji wan tere tê li bariyer mêze dike tê divê em nikare birebin. Divê çima divê bariyer tune. Yani carna bariyerên psikolojik bi rastî jî li ser me ra gelek bandor dike. Lazim em bariyerê xwe bişkenînin yani. İnşallah. Ez tiştek dince bêjim Bedran tu bare gotû yani ez temaşevanam Bedran sad sadıkım. Hemû ser dikim gelek fayda dibinim gelek spas. Yani her tiştekî tu gotî ez yani bistîme te gotî bu yani İran dixwazin 5 parça bikin. Yani lê çawa. Çünkü li İran'da neteweke tune. Yani em nakarin bêjin li İran yani ew welatek ew devletekî Tehran idare bikî netewekî heya tune. Hem yani îro 8 milyon insan heye. Wan ne netewekin lê etnisite hene. Yani Azeri ew etnisiteyeke ne neteweke. Çünkü netew tiştekî siyasî ye. İran'da netew tune ez bawer dikim wekî Amerika li Iraqê kir nodî yeke de aynı operasyonla İran bibinin. Yani erişmaka, işgal maka lê tiştekî din planê te çi ye wî bike. Yani ez wîsa dibinim belki yani ez nabêjim az rastim ha. Yani ez wîsa dibinim ez kesekî me hûn çawa dibinin ew işte yani kamuoyu bûyîn ew. Yani ez bawer dikim Belûç yekê min yalnız Belûç zehmet e yani çünkü Belûç li Pakistan jî hene. Amerika naxwazî îro Pakistan parça bike. Çünkü Belûç yani Pakistan yani neyse ew tiştekî dîne Belûç hene, Fars hene, Kurd hene, Azeri hene, yekî Arap hene. Niha nizanim hûn yani hûn her du de ez bawer dikim ku zanin yani Gertrude Bell kî ye. Wan xarîtayê ki em îro dijîn
kartografe wan haritan nave wî Gertrude Bell. Ew kesekî İngiliz bû wan haritayan ki îro em bi pasaport derbas dibin wî insan ev kes bu haritaları yapmış ava kiriye. Çekiri. Çekiriye. Gertrude Bell. Gertrude Bell paşe yani na 20 sal paşe. Yani 2 sal paş wan haritayan de kata depresyon hakışt. Ez bawer dikim wan haritayan depresyona da wî filme wî jî heye ki insan me dixwazin ser bikin lê wan harita şaşın em zanin li İran çawa şaşa tamam yani em bêjin misal işte Kürt heye, Azerî heye, Fars heye, Belûç heye wan nanetewin lê nanetewin lê Arab jî hene niha em bêjin petrole İran la dünyada yani gelek mezina ya heremeki İran heye yani ev herem ji Kuveyt, ji Emirat, ji Saudi Arabiya nemezintra, Saudi Arabiya, Venezuela, Kanada nemezintra çaramin az bêjim 185 petrole İran li wê herem dete. Wan Arab Sünnîna niha mezika listike Gertrude Bell li Saudi Arabiya yani Arabe Saudi petrol yani naft ji hereme Şian date. Aynı orana 185 petrole Saudi Arabiya ji axe Şiayan date. Li Irak bare başure Kürdistan plane de nabû ki bibe parçaya Irak ev paşe hat kengekî petrol naft Kerkük ditin gotin tamam tiştekî dirokî heya muşil ji parçaya Irak bibe. Lê bare plan Basra û Bagdad bû. Çima Basra? Çünkü niziki yani İro em Kürdistan parça yani Kürdistan nahılgırına kayıt kem bejin Irak Bagdad û Basra'ya petrole Irak'a sad ji Basra te li iktidar dayın Sünne. Li Irak petrol ji axe Sünniyan da te dane Şia. Li Saudi Arabiya axe Şiyan da te dane Sünniyan. Ew Gertrude Bell yani ew şaşa Amerika wa naxwaze çünkü ew xaritayê koloniya İngiltere bû. Niha Amerika wî naxwaze te bahsê İngiltere kir bernameyekê din em ki hûn dixwazin em ser wî de biaxivin lê Saudi Arabistan na tenê Şia û Sünnaya ki haritaya rastiyan mez bikin Zeydî jî hene. Zeydî çi ye? Yani Sünne bawerê 4 imam dikin. Şia bawerê 12 imam dikin, Zeydî bawerê 5 imam dikin. Sırf li Yemen û Suudi Arabistan hene, li wî sînor de. Niha Husiyan, Türk bêjin Husi, Arab bêjin Hutsi. Ez du car 2011 û 2015 ez nav wan da bûm. Niha Hutsi Şiana na Yezdîne. Yani bin kontrole Tehran'dana. Ez bawer dikim Amerika yani operasyonu Amerikalı Saudi Arabiya da heye ez wî li bir qut bikim ew haritayeke tamam ez bawer nakim ki ew haritayeke em li finalê bibinin lê em çi dibinin li vir ew haritayeke leşkerê Amerikaya Amerikan ordusunun haritası wî parve kirin yani çend sal bû ki wî parve kirin ew çi dibe min yani ez Türkiye me ez li Ankara'ma çi mesajı vî li min heye ey Türkiye ki tu gulê min nakî tu li problemekî ez Kürdistanê ava bikim yani ev tehdîtkirina Türkiye tehdit kirin Ürdün tehdit nakirin Ürdün fırsat dayın Saudi Arabiya tehdit kirin İran tehdit kirin ha ez bawer nakim ki ez ev haritaya final bibe lê operasyona ki Amerika bir rastî heye haritaya nû çawa bibin ez bawer dikim Saudi Arabiya xalas bibe İran xalas bibe penc devlet penc netew devlet yani na devlet emarati nizam çi em gelo em xazirin naxazirin wan partiyan nakarin me xazir bikin çünkü ew belki kurmancı em aynı bêjin belki nakarin ez bi tevgeriye bi Kurdî İngilîzî bikim ew wan aynı bêjin
Kesekî kengekî kesekî bêjî wan daran ji min tê pirskirin. Manaya wî çi ye? Yani ez bersivê kes nadim. Yani hükümdar azım. Parti nabe hükümdar. Ew nemümkün e. Sırf teve devlete Kurd bibe hükümdar. Hem de parti nakare temsil bike ne heremeki velat ne velata tamami çiye matuna iro saziye ke ma netewituna ke em rewşenbir ke em wi daxfın wan seroken wan revebiran partiye ne düşmenen manen ev hemi aynı de fikrin le role maya ki em kanaleki vakin müsaadeye wan bidin ki wan hükme wi saziye netewi hem ava bakın hem kabul bakın. Malawi ava Mala ez dibêjim gelek bernameyekî têr û tijî bû hevan no hûn jî şahidin ku me li ser pir mijaran nîqaş kir. Em hatin heta saet û 25 deqê me tijî bû. Ez pêşniyaz dikim ku merov bikaribe bidomîne heftê carê du hefta carê li gorî îmkanê we merov bi vî şiklî dikare her hefte saetekî nîqaş bike. Tiştî ku anî rojevê mühîm bûn. Mala we ava hevan nû ji bîr nekin bibin abone kanalê mezin bikin. Pêdiviya me bo heye, pêdiviya milletê me jî bi kanalê mînayê me heye. Her hevin. Mala we ava. No, tiştek dinej bejim çünkü tutum dibêjî ew gelek mühim ki temaşevan fehm bikin ki şiroveyeke binivsin ki parve bikin, like bikin ew sad yani YouTube wan yek tiştekin YouTube deh temaşevanan din wê parve bike. Yani ew alîkariya bi rastî. Wî bikin la. Yani kanalê beacibînin tu dibêjî, begem bikin. Ha, tabii. Ya hevalê me kanalê de acibînin dibêjin me Hüsedîn neya qişiqlî em begem nakin. Tamam. Yani sebep tê. eğer seder me ew em hênkî estetik bikin yani. Ne var mabêjim. Tamam. Hadi hatırê we silav rêz. Sağ ol.